Belê ez ê yekser biçime cem yek ji şarezayên wê deverê, devera Goyan, birêz Seyda Goyan li gel me ye. Bira ew ji me re bibêje ka ev çi biryar in ku bûne sedema gotûbêjê. Seyda tu bi xêr hatî Rûdawê, dem baş. Dem baştir serçavan Hîvîdar xanim wela ez niha li bazarê bûm Diyarbekir digeriyam dê ji şûna min keçikekê ebuqat parêzer xelkî eynen ê cihê biryarê wê beşdar biba ew tansiyona diya wî hema di nîşka ve bilind bû rakirin xestê ez ji çarşî Belê belê na na gelekî baş e gelekî baş e Seyda hinek ji van biryaran bûne sedema karvedan û gotûbêjê di nava xelkê de. Gelo baş nikarîbûn bidine fêmkirin mesele çi bû ku bû sedema karvedana? Niha kêmasî di xwe îfadekirinê de ye. Nikarin xwe baş îfade bikin, rave bikin. Hemû ji biryarên ku Tu hemû Kurdistanî ji me re li çepikan bidin lê mixabin nikarî yanî neşiyabin xwe baş îfade bikin. Yanî yek jê gotiye em van gelînlîk melîlîngê ev mesrefa zêde. Belê. Evan em rakîn. Ew di nava dawetê de ew çîfte teliye Ankara havasiye nizane çi ye ên ku ne li gorî edet û urf edetên bav û bapîrên me tên mesela dans û mansa ya evane Cihê wala cihê xemê cihê şermezariyê yani Lê eger eger bûkek Seyda eger bûkek bixwaze cilê spî li xwe ke kirasê spî nabe? Na na tiştî wisa nînin tiştî wisa nînin yani her ke kî dikare tu bi Xwedê di Kurdistanê de jin ji jinên goyî yan serbesttir tu nabînî. Yani li gelek deveran em bijî jin û mêr cuda cuda dikin. Mêr li derekê dikin, jin cuda dikin. Jin jinên goyiyan tev têkel in. Azad in. Destê kê bi xuyanî biyanî dikarin destê her kesê bigire. Mêr mêr nikarin wekî wan biçin destê her keçikek bixwaze bigire. Ancak jina wî be, dotmama wî, keça wî, xwişka wî be. Belê. Lê ji keç jinên me dikarin bikevin destê her kesî. Ê çima Seyda wê demê çima gotine na çima wê demê gotine nabe jin sergovendiyê bikin yanî çi qisûr tê de heye jin serê govendê bigire? Ez ê bêm wê mize ez jî niha ez jî wekî folklorîstekê ez jî beşdarî wê fikrê dibim çi ber ku jin ne ew jinên nêvser in çi jin çi kur lawik. Ên genc xwîna wan germ wextê dikevin sergovendê ji kontrolê ji çarçoveya ahenga muzî dawetê derdikevin ewên li pey wan tê xirab dikin. Bêje digot bila ewên nêvser em bêjin emrê wan êj 40 ê 40 50 wisa. Belê. Ew bila sergovendê bikin ji bona ku ew ahenga dawetê xirab neke xirab nebe. Hat bergovend ya gencan e her û her qedîmî zeman de Ew însan ew ê xwîna wan germ, ew ê wisa zêde atraksiyon çin ser bergovendê wê derê pir xweş dikin. Yanî mesele meseleyeke kulturî ye tu dibêjî ne ku dijberiya jina ye. Belê belê na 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 tiştî wisa ez dibêjim te di Kurdistanê de jinên goyiyan azadtir nînin. Yanî li gorî halê me Kurdan. Belê, belê. Ev biryar gelo wê bandorê bikin zewac zêdetir bibe di nava keç û xorta de ji ber mesref kêm dibin? Wellahî tu zanî em eve tu kes jî xelas nabe. Yani em hemû jî neçarê di vê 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 derbarê de zêde zêde mesref didin sazbendan û nizanim ew gelînlik melînlik ev adetên pîs nizanim ji ku ve hatine vê derê ji ji quweta me derdikevin. Me gelek jî tişt ji nava ew xisletên pîs ji nava dawetê xwe rakirin. Mesela hinek wekî palyaço diketin dawetên me şiklên ereban û nizanim wey meymûn gat kirin evane dawet diherimandin û Sazbend jî li gorî wan lê didan me ji wan re yek û yek rica kir mala wan ava bi ya me kirin ev stranên em bijîn ev ên stranê ên rojava ên milê tirkan evane êdî lê nadin. Belkî kit û mit hinek jê yanî lê didin. Ha em bêjin wextê me em berî xwe dinê roj di rojeva kurdan de gelek rexneyên tûj hinek jê henekê xwe me dikin. Halbikî mijar nizanin. Me yekem muxtarê Kurdistanê de ji her çar parçeyên Kurdistanê yekem muxtara jin ji navçeya Goyiyan re derketiye. Belê. Mercana Bilehê 1930 de Xwedê daye, 1950 de bûye muxtar heta şêstî muxtar bû. 81 an rehmet kiriye. Yanî deh salan muxtariya gundek gundekî goyiyan kiriye. Belê. Ew niha cihê ku mesela ew biryar hatî dayîn gelek jê dengbêjên jin wê derî re ew ew gava dê ew jinên dengbêj ew xelkê wê de wê deverê ye. Belê belê. Xelkê bêje cihê ku ew biryar hatî dayîn tiştê wisa nînin temamî dezenformasyon e. Belê Seyda ji bo çû her tişt me fêm kir lê dema biçine xwazgîniyê çima şîrîniyê bi xwe re nebin Yanî şîrînî ne tiştekî xerab e. Ez deng nayê min. Belê, min got çima şîrîniyê bi xwe re nebine dema diçine xwazgînî, beqlewê, qedayîfê, ev ji ber mesrefê ye yan çima ev qedexe kirine? Yanî her gundek li gorî adetê xwe yanî ev biryar dide. Çunku di navçeya goyiyan de ne ne bi sîstema axatiyê rê ve diçe. Her gundek Em bêjin çar pênc bavikê heye. Her bavikek respiyê wî heye û kes gundekî de heta di gundekî de nikare biryara biryarekî li ser gundiyan ferz bikin. Konfederasyon e her gundekî deh bavik bin bi hev re mişterek biryarek digirin wisa rêve diçin. Li xwedê gelek ji vi zemane jî gebî wan jin nake yanî jin Kes nikare wan vane jî kontrol bike. Ew însafa xwe yanî em kes jî xelasî ne ev mesrefê. Belê belê gelekî spas birêz Seyda Goyan tu ji Amedê mêvanê me bû zor zor spas.